Dara 40 Awaz e. Heta niha du cara çap bûye. Cara yekê Yeketiya Nivîskarên Kurd tayê Duhokê û cara duyê jî tabi li 2010ê li Nîsana 2010ê cara duyê jî Bingehê Laleş li Duhokê li Nîsana 2011 her du ka çap çap belav kiriye. Gelek spasiya wan her du layana dikim. Cara siyê ez hatime vê rê gel kak Sarîwan rê niştim û me behsî gelek proje kir. Ev dîwane jî hate behskirin gotin em hez dikin. Dîwan nehatiye firotin li bazarê bes wan ya bi xwe çap kirî ser endamê xwe belav kirî. Fe bû yani hez kir me hem her du la hez kir ku dîwan careke çap bîteve. Gotî me projê tu sayê tê kak Sewrî gotî ku em ne tenê berhemê hunermend de çêdikeyn. Me biryareke de em dîwanê helbestvana jî çêkeyn, çap bikin. Ew ê peywendî bi karê hunerî ve heye wekî berhemê min. Min jî got wela cihê dilxweşiyê ye û ev e kerem ken çap ken û eger hewe firot jî ez wê parê wê jî tême diyarî bo Vîn TV. Îcar niha li çapxanê ye dîwana Dara 40 Awaz. Ev çapa siyê ye. 40 têkista xwe de digirîtin. Dîtina min heta dîmahîka vê hevî kêmtir yani heta deh rojekî dîdê belav bi derkevin. Helbestin teksê stranan e, yê gele stranan e, yê şên bêjme te her çar parçeyê Kurdistanê hunermendê tê de hey, Kurdê Sovyetê, yani ev tekste hem yê hatiye stranin ji alê wan hunermende hemiya ve. Ew hizra hey yani gele pêşniyar dikin bes hêşta bo min bi xwe min bi xwe bi xwe nekiriye biryar. Yani ez dibînim her Bo min heta niha çku ew tekste ez nivîsim ew helbestê ez nivîs bo stranê ye bo strandinê ye. Ev helbestvanê tekstê dixwan helbestê xwe dikene klîp ew helbestin yê ku dixwazin semînara li mîtînka bixwînin bo xwendevana ne ne neyê strana me. Yani her çende dîwana min dara 40 Awaz û berîngî jî min hende helbestê wesayê hey kêrtên ku tu bike Şêwê ew awayê tu bêjî klîp bes min xwe hişt ew biryar nedaye. Xwedê gelek a bes yanî ew ê navê tu wan hindek bêne bîra min mumkîn e hindek nehêne bîra min daxwaza lêbûrînê şemiya dikem. Wekî hunermend Hesen Şerîf, hunermend Zekeriya, hunermendê dî Hanî, Eyûb Elî, Ejder Wehbî, Gelek gencan jî me yê daye çûpî. Şîrîn peyvî hengivînî tînî nas Hey hey tîlî nas Hey hey tîlî nas Hîmî waz û evînî gerdegas Hey hey gerdegas Hey gerdegas Hey hey tîlî nas tîlî nas tîlî nas Hey hey Hindek tekstê tey ez gel hindek hunermenda dikeme merc ku bikine klîp. Bo nimûne meselen zimanê dayê te min daye narînê me çar tekstê dayê. Zimanê dayê min gotî ez tenê min daxwazeka ji te hey eger tu dê keye klîp temam e. Eger tu nekeye klîp wek tekst tenê bête xwarê ne. Û awaza wê jî vêt em ser rêk kevîn. Dilê min jî bîtin. Uca spas yanî gelek ciwan pêşwazî kir û heta niha mercê xwe bicih îne hunermendeka hêja bi rastî min rêz silav bi hene birêkeftin. Em nûkeyê li Vîn TV ez hez dikim amaje bi CD-ya hunermenda hêja Narîn Feqe bikim ku ew ê jî digel hewe digel îdara Vîn TV rêkeftiye ku berhemê wê li Newrozê belav bibît. Ew albûmeka gelek baş e. Çendîn strana pêk hatiye, navê albûmê jî kiriye zimanê dayê ku ew jî teksteka min e. Çar tekstên min tê de ne. Bes eva zimanê dayê ku albûma xwe pê nav kiriye stranaka gelek hêja em gelek sermandî bûne. Sîvîdar im ez li wê bawerê me jî ku dê pêşwaziyeka baş lê dikim berhemek gelek ciwan e. Ser zimanê kurdî ye û behsê zimanê kurdî hindekî berfirehî Bi zarav ve destpêka nivîsîna kurdî kengî bûye û hemî Kurdistan û hemî ya tê de yanî. Çunke ez dibînim Vîn TV kenarekê serkeftiye û xizmeteka mezin dikete. Ez daxwaz dikim rêka hewa ji rêveberiya vî kenalî komîteyek bête çêkirin bo helsengandina berhemêt hunermenda. Ev komîte ji hemî aliya ve wek têkist, wek awaz, wek gotina stranbêjî hemî aliyê albûmê karê hunerî yê stranê çi ne? Dirsayî komîteka bi spora bîtin, şareza min heye warê xwe de berhemê hunermenda bête helsengandin berî bête belavkirin. Ev komîte yanî pûjdan ser vî va berhema rawestin. Ya dîtina min çênabît berhemê lawaz li Vîn TV bête belavkirin. La Vîn TV hêdî hêdî cihê xwe diket li parçê Kurdistana mezin jî xelk pêşwaziyê lê diketin. Dîtina min divê bibîte nimûne, bibîte bingeh bo kenalên dî jî ku çav lê bikin bêjin berê xwe dinê Vîn TV çend berhemê ciwan û paqij û bilind belav diketin. Ev daxwaza min e û ez hêvîdar im li ser vê piştîniyê rawestim. Serkeftî bin, ez jî serkeftinê ji programê we û Vîn TV re dixwazim bi taybetî yekemîn kenalê esmanî ye li devera Duhokê xizmeteke mezin bû devera Behdînan û parçendiyên Kurdistanê û xelkê me li Ewropa diketin cihê rêzgirtineke mezin e. Xwezî hîn şevan pexşa wê li Ewropa jî gelek bi şêwe awayekî normal derkevî de cihê dilxweşiyê. Serkeftî bin.